Hemiya yê hatîn vê derê îro wacibê xwe rabîn ser rêkirina cenazê têkoşerekî Bavê Serdar bo Kobanê. Taban xusaretekî mezin e bo bo tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bo miletê me bi giştî. Ji ber wê yekê em gelekî spasiya we dikin ku hîn mandî bûn îro vê de hazir bîn û vî wacibî rabîn. Em hêvî dikin ku ev bibe dersekî bo me ku em munadilê xwe ji bîr nekin. Ev ê ber vî miletî de teibîn em ti car teiba ji bîr nekin ne heta piştî wextê cenaze bê wefat bî em ji nî hingê bi nîga bi wacib re bi wacibê ezayê û ebadî em hêvî dikin ku ev bibite dersekî ji me re em yekgirtî bin arîkar me bê destê me bi destê hev de bî heta rojekê inşallah bi rizgarkirina welatê me û em hemî vegerin ser axa xwe û ser serê me hatîn ser çavê me hatîn hemî.